Sala 2014 an çeteyên DAIŞ'ê bi piştgiriya hêzên herêmê êrîşeke dijwar birin ser Kobanê. Kobanê 134 rojan li dijî DAIŞ'ê berxwedaneke dîrokî raber kir. Bi hezaran şehîd dan. Di nava vê berxwedanê de di serî de Kurd hemû cîhan xwedî li Kobanê derket. Li ser vê yekê yekê mijdarê wekî Roja Kobanê ya Cîhanê hat îlankirin. Îlana rojê di sala 2014 de hat kirin. Niha wê salvegera xwe ya yanzdehemîn pêşwazî bike. Di vê çarçoveyê de li Kobanê amadekarî hene. Niha nûçegihanê me Mihemed Mistefa ji Kobanê ji me re rewşa dawî ya amadekariyan radigihîne. Dem baş kerem ke em li gel te ne, li wê derê amadekariyê dawî çi ne? Belê Şervan şev baş ji bo te û ji bo hemû temaşevanan wekû te jî niha di nav pêşkêşiya xwe de behs kir. Bi boneya yekê mijdarê Roja Kobanî ya cîhanî ku di bajarê Kobanî de di vî bajarê biçûk de nava kolanê wê de yekîneyên parastina gel YPG û yekîneyên parastina jin YPJ Ku destanên lehengtî û qehremantî di van kolanan de dinivîsandin lewra ku dengvedana vê berxwedanê li cîhanê de deng veda ku li giştî welatên cîhanê ji bo Kobanê daketin kolan û qadan ji bo piştgiriya vê berxwedanê helbet ev roj ji ber xwe ve nehatiye Berxwedanî û lehengtî û qehremaniya ku Egît û Gulêmorên Kurdistanî li van kolanan de pêk anîn ew bû ew hişt ku ev roj di cîhanê de were diyarkirin roja Kobanê ya cîhanî. Her sal bi boneya vê rojê li qada Şehîd Egît li bajarê Kobanê ku pîrozbahî tê lidarxistin, şahî tê lidarxistin. Lê îsal hinekî şahiya îsal li Kobanî hinekî cuda ye ku ev şahî tev çanda Kantona Firatê her wiha Rêveberiya Xweser ya Kantona Firatê bi vê şahiyê radibin. Cudahiya wê jî ku di şahiya îsal de wek hunergeha welat beşdar dibe wê hunera xwe li vê derê pêşkêş bikin ji bo gelê Kobanê û mîvanên hane ku ji derve wê beşdar bibin li vê qadê. Her wiha pêşengeha wêne wê hebe ku zêdetirî 100 tablo ji yên berxwedaniya Kobanê wê li vir were pêşandan. Li kêlek wê jî komîna hunera bedew ew jî beşdar dibe di vê şahî de wekû pişt me jî xuya dike niha amadekarî berdewam dikin tên kirin ku siba di saet 11 de li vê qadê dest bi pîrozbahiyê bibe. Ji bo bêhtir em derbarî bernameya wê de nas bikin niha li kêlek me rêveberiya Tevgera Tev Çand ya Bakurhilatê Sûriyê Heval Sumeya gel me amade ye. Em xêratina we dikin hûn bi xêr hatin Kobanê. Em dixwazin vê yekê ji we nas bikin. Yanî bajarekî wek Kobanî biçûk û berxwedana wê di cîhanê de deng veda. Hûn jî niha li vê derê ne amadekariyan dikin ji bo sibê bi hev re bi gelê Kobanî re hûn vê rojê pîroz bikin. Ez vê destpêkê ji we nas bikim. Hestekî çawa ye ku hûn îro beşdarî vê pîrozbahê bi gelê Kobanî re hûn parve bikin? Bi rastî di serî de em kêfxweş in ji bo Taybet vê roja Kobanê ya pîroz ya cîhanî em taybet li pîroz dikin li Rêberê Mirovahiyê Rêber Apo û hemû şehîdên ê ku canê xwe dan ji bo gelê Kobanê bi taybet. Bi rastî belkî em çiqa bêjin jî em hestê xwe nikarin bînin ser ziman ji ber bi taybet hûn dibînin qederek hunermend tevlî vê şahiyê dibin. Helbet ji bo em bêjin ev kar û xebatê ku me niha dihat kirin konsertê ku li hemû kantona bê kirin bi taybet piştgiriya hêza me yê pîroz hêza me yê QSD, YPJ, YPG ji ber ku ew hêza me ku ku hişt ku dengê xwe bide hemû cîhanê ku helbet ku wek stranbêj wek hunermend ku em ne li kêleka hêza xwe bin ji xwe ew hunermendê ku bêje em ne ne şoreşger in ne hunermend in. Ji bo wê jî niha hûn dibînin yanî wek Hunergeha Şehîd Welat gelek konsert jî li dar xistin we dît yanî berî demekê li Başûrê Kurdistanê li Silêmaniyê jî hat lidarketin. Helbet em bêjin armanca me destpêkê ku em taybet ku yanî niha em helbet ji bo em kêfxweş in ku ji bo em hatin ji bo Roja Kobanê jî ama destpêkê me dixwest ku em li Kela Berxwedanê vê konsertê li dar xin. Ê hinekî wilo. Ew çêbû. Ê ji xwe niha dîsa jî hûn dibînin yanî ji heyecanê, ji kêfxweşiyê gelekî ciwan di nav de ne, gelekî em bêjin hunermend jî di nav de ne. Kêfxweşiyek pir mezin ku niha li vê derê em li Kela Berxwedanê ne. Konsertek bi hewqas yanî bi nav û deng, bi berhemê şoreşê ê ku li Şoreşa Rojava hatî kirin bi taybet. Ji bo wê jî ew jî kêfxweşiyek im, piştgiriyek ji bo vê hêza me yê ku niha li ser piya. Bi rastî jî dîsa jî em kêfxweş in, em spasiya we dikin. Ji ber gelê me yê Kobanê bi rastî jî hêja ne ku em çiqas bikin jî belkî em em deyndarê wan bin. Bi rastî jî yanî him bi gelê xwe, bi pêşwaziya xwe, bi berxwedaniya xwe her malek em bêjin şehîdek û du şehîd kêm in jî di wir de. Ji bo wê jî em ê deyndarê wan bin. Çiqas li ser milê me bijî em ê ji bo kela berxwedanê em ê dengê xwe bidin hemû cîhanê ku em xwedî li miletê xwe derkevin, li hêza xwe derkevin. Heval Sumeya em dixwazin ti hindekî ji me re behsa bernameya hunerî ya ku hatiye amadekirin wekû hunergeha welat wekû hunermendên ji Cizîrê li kêlek hunermendên Kobanê hûn li vê derê bernameyekî pêşkêş bike. Em dixwazin hindekî behsa amadekariyan bikî, hindekî behsa bernameya ku wê were pêşkêşkirin ji me û temaşevanan re bikî. Ji xwe ev konsert yanî em bêjin hunergeha welat helbet yanî ji xwe saziyek e em bi girêdayî tev çandiya Bakur Rojhilatê Sûrî. Ew hunermendê ku niha di nav de jî stranbêj in helbet her yek cihê xwe di komekê jî digire. Em bêjin endamê koma Cûdî ne, em bêjin endamê koma Zîlan in, helbet endamên çawa di nav komê bajarê xwe jî de ne her wiha di wir de jî. Û taybet mikewnekî me ereb jî teyî bi stranê xwe. Demekê ev berhemlî ku hatibûn qeydkirin yanî wek hûn dibînin him ser bendavê, ser qesedê, ser şoreşê wek dengbêjî taybet ew dansa ku li nav hemû cîhanê hat belavkirin. Em bêjin di keziyê sor de Em bêjin sê dansê hatin ji bo vê şahiyê bi taybet. Yanî belkî em li vê derê niki bera wek soprîzekê ji miletê me re bijî. Yanî bi rastî jî ew hunermendê ku niha hatine erê rast e her kes wê stranekê bêje ama di wê stranên xwe de jî gelek hest û gelek kêfxweşî wê bide vî miletî. Dîsa jî em dibêjin ev roja Kobanê ev 2014 de niha 11 sal wext têke 12 salê wê ti carî nayê ji bîrkirin. Got ne vê berxwedaniya ba niha belkî em ne li vê derê Rojavayê Kurdistanê ba ne. Bi hêza hêza me pîroz bi fikr û felsefa Rêbertî em ê bigihên her serkeftinê û heya ji me bê jî em nahêlin Piçek axa me ji her ji çeta çetakî ku bê qirêj di nav axa me jiyan bike bi bi vî gelê welatparêz ê ku em bêjin rastî jî ku berxwedaniya ku li bendavê hat çêkirin bi hêza bi siya vay gelê pîroz ku nehişt ev tiştaya jî çêbibe em dîsa jî kêfxweş in yanî ji ber wê jî wek heyecanekê niha hûn dibînin hazirtiyek baş çêdibe û em Bangawaziyê dikin ku her miletê me yê Kobanê sibe li vê saha Şehîd Egîd hazir be ji bo ku li vî berhemê yê xweş û geş pêşkêş bikin. Belê heval Sumeyye em jî kêfxweş in ku hûn îsal yekê mijdarê bi me re bi gelê Kobanê re hûn pîroz bikin. Gelek spas ji bo beşdarbûna te ku te ev agahî bi me û temaşevanan re parve kir. Em jî kêfxweş in spasiya we dikin ji bo qenala me yê Ronahî ku li her derê me dişopîne. Û xwediyê vê malê ye, xwediyê vê axê ye, spasî ji bo we. Belê Şervan ev wek mîvana me jî da diyarkirin bernameyekî zengîn heye wê siba li vê derê were pêşkêşkirin ji alî Hunergeha Welat, ji alî hunermendên bajarê Kobanî, ji alî Komîna Hunera Bedew her wiha me behs kir ji ku wê ji alî pêşengê yê wêne ku li vê derê wê nêzî sed tabloyê wêne ji berxwedaniya Kobanî wê hebin li vê derê werin pêşandan ji bo kesên ku werin vê derê şahî hazir bibin. Her wiha wê gelek mîvan li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî di vê şahî de wê amade bibin wekû pişt me tê xuyakirin li vir niha hazirtî teknîkê tên kirin ku Ji bo siba di saet 11 de bername li vê derê li qada Şehîd Egîd wê dest pê bike. Baş. Nûçegiyanê me Mihemed Mistefa, em spasiya te dikin û spasiya mêvana te hunermend Sumeya dikin ji bo agahiyê dawî we me re parve kirin.